Tu nameyan binivîsîne bişîne. Şûrê peyvên te dîlberê şîrîn e. Piştî demeke kurt ji belavkirina strana Kobanî me, hunermendê bajarê Kobanê Aştî Şakir bi awazeke sofî xwe ber dide nava bixçeya helbestvan Bahoz Şakir û sirûda eşqê ya ku bi meyê hatiye şûştin ji nava bixçeyê derxist û bi dengê xwe kire stran. Sirûda eşqê weke ku helbestvan Bahoz Şakir daye naskirin, wî bi rêbazeke sofî û nûjen nivîsiye. Her peyvek ji sirûda eşqê Bi hibr û meyê hatiye nivîsandin. Bahoz Şakir eşqa xwe ya ku ji Xaliqê gerdûnê re bi helbestê tîne ziman. Bahoz li ser gotinên xwe zêde dike û dibêje, Yên ku dixwazin riya Xwedê û eşqê nas bikin, bila li helbest û stranên sofî guhdar bikin. Jimêr dizîvire, şev li pey şevê dibeze û ez li benda helbesteke nûjen ku wek sûlaveke sar. Aştî temenê xwe bi muzîk û tesewufê mezin kir. Her wiha di malbata wî de apên wî zîrek bûn bi amûra tembûr û erbanê. Bandora wan hebû ku Aştî gavine mezin di riya hunerê de bavêje. Ji bo Rêbaz FM, Armanc Şêran. Aşiqan.